Beşek mezin ji gundê Bilatên ê li kantona Valias ê başûrê Swîsreyê ji ber hilweşîna Cemedê tunebû. Dema Cemed hilweşiya piraniya gundê Bilatên di nava Qeşa, Heriyê û Kavilan dema rayadaran ragihandin ku ji ber kerasetê gelek malên gund wêran bûne di encamê de kuştî birîndar çêbûne. Her wiha hat ragandin ku di encama hilweşîna Cemedê de ertêja bi piliya sê bêhnok yek hatiye hîskirin.